Şeva xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelkeke nû ji bernameya Rave em li pêşberî we ne. Di nava vê xelika xwe de jî em ê mijara vegera koçberên Serêkaniyê li ser cih û warên xwe de bigirin dest. Di demekê de ku xalên di peymana 29 Çileyê de tê cîbicîkirin û koçberên Efrînê vegeriyan ser cih û warên xwe, niha jî vegera koçberên Serêkaniyê di rojevê de ne. Demek berê ji Komîteya Koçberên Serêkaniyê re hatibû gotin ku êdî hazirtiyê xwe û vegerê bikin. Lê piştî amadekariyên ku hatin kirin jî ev veger an jî vegera koçberên Serêkaniyê hîn jî hatiye taloqkirin. Di demekê de ku koçberên Serêkaniyê dibêjin ku ji 2019 ve piştî ku ji cihûwarên xwe koçber bûn di nava şert û mercên jiyanî yên zehmet de di nava kampan de jiyan dikin. Di havînê de germahî û di zivistanê de jî sermahî. Di demekê de ku Komîteya Koçberên Serêkaniyê di nava hemî hewldanan de ne da ku vegereke bi ewle û aram ji bo koçberên Serêkaniyê peyda bike, lê hê jî ev veger dereng maye. Tevî ku beriya demekê bû Komîteya Koçberên Serêkaniyê rêze civîn bi hem bi parêzgerê Hesekê hem jî bi Komîteya Şopandina Cîbicîkirina Peymana 29 Çileyê re civiyan û soz girtibûn ku êdî vegera wan nêzîk bûye lê hê jî dereng maye an jî hatiye taloqkirin. Heta gihişt astekê ku êdî koçberên Serêkaniyê dest bi xwepêşandanan bikin. Temaşevanên me çima heta niha koçberên Serêkaniyê venegeriyane, çima vegera wan dereng maye û çi siyasetên ku rê li pêşiya vegera wan digirin, em ê îro li ser maseya rave hem bi parêzer û berdevkê Komîteya Koçberê Serêkaniyê bi Rêzdar Mehmûd Cemîl re nîqaş bikin. Rêzdar Mehmûd tu bi xêr hatî bernameya rave. Xêrdar bi êvar baş we û temaşevanê me yê hêjar in. Gelek spas. Rêzdar Mehmûd, yanî di demekê de ku hûn wekî Komîteya Koçberên Serêkaniyê û hewldanên xwe dikirin an jî di nava hewldanan de bûn we rêze hevdîtin hem bi parêzgerê Hesekê re hem bi şandeya şopandina cîbicîkirina peymana 29 Çileyê re hem bi aliyên têkildar re û hevdîtin kirin da ku vegerek bi ewle û aram peyda bikin ji bo koçberên Serêkaniyê. Çi hişt ku êdî bigihêje asta ku koçber derkevin xwepêşandanan û daxwaza vegerek bi ewle bike tevî ku sozên ku we ji aliyên têkildar girtibûn ku di demeke nêzîk de hûn ê vegerin ser cih û warên xwe? Belê. Rastî piştî rûxandina rejîma Beis wek dibêje hêviyê me gelkî geş bûn û xurt bûn û wek dibêje yanî kelema sereke ji pirsgirêkê Sûrî bi giştî re û yek jê pirsgirêka me wek koçbera 40 Efrîn, 40 Girê Spî, 40 Serêkaniyê me got kelema wek dibê sereke rabû yanî. Bi wek dibê nemaze jî dema Serok Ehmed Şer serokê veguhêz ê hikûmeta Sûrî çû herêma Efrînê wê çaxê soz da yanî soz da û simbolek bilind kir ku ew ê nêzîk Sûriya bê kamp be. Her koçberek wê veger cî warê xwe yî resen. Rastî wek dibêje ev piştî vê sozê jî wek we dît yanî ew li hevhatina di orta General Mezlûm Ebdê wek Qesed yanî û hikûmeta demkî di dehê Adarê 2025 de jî xalek sereke ji ê wê ez dibêm belkî xala çara bû yanî yek ji xalê ew xala çara dibê vegera koçbera li hersê herêma û wek dibêje ne bes wilo yanî heta wek dibê qerebûkirina wan yanî tawîda wan. Piştî wê wek dibêje yanî dem derbas bûn em em hatin em hatin 29ê lihevkirina 29ê çile 2026 ew jî wek dibêje tekezî li ser vegera me bû. Halê hazir yanî ew civînê me bi wek dibêje bi nûnerê ê serokatiya Sûrî re çi bi. Qesedê re, çi bi rêveberiyê re. Yanî rastî wek dibêje gav dihatin avêtin yanî çi ji alî em bêjin ji alî xurtkirina ewlehiyê li wê de, peydakirina xizmetguzariyê. Lê rastî yanî me dît wek dibêje yanî teqdîra me de gelekî dereng gav tên avêtin yanî ê me destpêka biharî wek dibêje xelkê me bi hêvî bûn yanî berî havînî vegerin Serêkaniyê li gor sozê dihatin ji me re yanî. Piştî wê yanî heta ana li kampa, li dibistana xelkê haziriya xwe û vê germê nekir yanî ed gelek wek dibê xelkê me li kampê em bêjin merwehê wan tune ne, kampê wan tune ne ser esasê ew ê vegerin bajar li wê de xwe bi cî bikin, li wê de pêdiviyê xwe peyda bikin. Rastî wextê me dî ev derengbûn çêbû yanî biryara gel bû yanî biryara gelê me ê koçber ku em êdî nema qebûl dikin zêdeyî vî hawî mesele paşguh bibe ji mafê me yê em êşa xwe bigihînin ragihandinê, bigihînin raya giştî, bigihînin aliyên pêwendîdar Bi vê pirsgirêkê ve ji bo bi zûtirîn dem wek dibê yanî bingeh bê hazirkirin ge em vegerin cî warê xwe. Ser vî esasî wek dibêji biryar hatî stendin û ez dîsa tekez dikim ev biryar biryara gelê me yê koçber e. Em wek Komîta Koçberê Serêkaniyê tenê em piştgirê wan in, tenê em Dixwazin bi rengekî rêxistinkirî, bi rengekî wek dibê şaristanî û bi rengekî aştî ev çalakî derbas bibin. Yanî lê qet'en ji mafê gelê me yê xwepêşandana jî bikin û dengê xwe bilind bikin ji bo vegerê ji ber nerîna me di gav gelekî gelekî dereng tên avêtin. Baş e rêzdar, çi astengî hene li pêşiya vegera van koçberan? Yanî gelek yanî wekî hicet derketin holê hem dibêjin hîn jî mayîn hene li wê deverê koçber nikarin vegerin, hem dibêjin hîn ew niştecihên Serêkaniyê yên ku bi eslê xwe erebên hawirde ne îro rot Serêkaniyê dimane. Baş e astengiya herî ber bi çav ya jî astengiya herî ku nahêle koçberên Serêkaniyê vegerin îro roj çi ne li gorî şopandina we? Walla mamoste li gor şopandina me ême em dibînin hebûna dewleta Tirk li wê de ew kelema sereke ye yanî ew sedema sereke ye astengiya derdixe û wek dibêje nahêle nahêle ew ew bingeh ava bibe ku Yanî mixabin yanî hazirî bibe ji vegera re. Mes rast e mayîn hene, mesela mayîna hene. Xaniyê me xaniyê me li bajêr û li gundewara gelekî ziyan dîtine yanî ti kare anha em karin bêjin Serê Kaniyê û gundewarê wê wek dibê herêmek yanî herêmek wêrankirî. Rêzdar yanî avakirina xaniyan, wêrankirina xaniyan koçber dema ku vegerin dikarin xaniyên xwe ji nû ve ava bikin. Lê derbarê hebûna Tirkiyeyê di Serêkaniyê de gelek çavkanî dibêjin Tirkiyeyê wekî leşkerî ji Serêkaniyê derketiye. Gelo hebûna wê ya siyasî ya wê dîtir di Serêkaniyê de maye ku ew bûye astengî li pêşiya vegera koçberan. Beriya demekê jî me dît ku çend eşîre an jî çend çeteyên ku di nava Serêkanê de ne biriya daxuyaniyan gef li Kurdan dixwarin digotin em nahêlin Kurd vegerin. Belê. Mamoste bine ew yek jê artêşa Tirk hîna ji Serêkaniyê derneketiye. Xalê wê Li bajêr bi xwe xal tune ne yanî lê çavdêrî heye li bajêr lê ema xalê wê eşter bêjim li gundê Ezîziyê heye li li Babilferec heye li Dawidiya Mele Selman heye li li sef li Sefih heye evan 5 xalê wê hîna hene ev yek. A dida. Ev biriya çeteyan. Ev ya jî em dibêjin. Ev biriya çet mamoste ev biriya çeteyan li wê derkene yanî. Çeteyên Tirk li wir in yan ku leşgerên Tirk bi xwe bargehên Tirkiyê bi xwe li wir in? Na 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 heb le leşkerê leşkerê Tirk bi xwe li wê de ne mamoste. Leşkerê Tirk bi xwe li wê de ne û xalê kontrolê jî derdikevin xalê kontrolê jî ava dikin û Yanî yanî belkî belkî ew ew destwerdana a wilo zêde tune ye lê hema hebûna wan heye û ne hikûmeta demkî û ne rêveberî nikare bêyî wan bi karê xwe rabe û Baş e. Ez bê bi ser wê mijarê bi taybet hebûna Tirkiyeyê di serê kaniyê de. Baş e, îro roj Tirkiyeyê qaşo piştî peymana 29 Çileyê em dixwazin mamosta girtinekê min dibîze? Mamosta dengê te dibihîzim bes seda gelek çê dibe ez ez fêm nakim yanî. Aha. Tamam, xwe pirsgirêkek teknîkî heye. Mamosta ez ez dixwazim wê pirsê bikim. Hebûna Tirkiyeyê di serê kaniyê de îro roj yanî wê demê hîn jî Sûriyeyê perçeyek jê dagirkirî ye. Yanî tevî ku hikûmeta demkî behsê dikin dibêje me Sûriyeyê îro ro me kiriye yek êdî tu bajar me hemî xistiye bin kontrola xwe de wê demê dema ku tu behsa hebûna Tirkiyeyê di serê kaniyê de dike wê demê hîn perçeyên ji xaka Sûriyeyê ne di bin îradeya hikûmeta demkî ya Sûriyeyê de ne. Belê. Rast e. Heya anha wek dibêje hikûmdariya dewleta Tirk 40 Efrîn, 40 Girê Spî, 40 Serêkaniyê heyî. Yanî mînak berî meh û nîvekê heval Siyamend Efrîn û Doktor Mistefa Ebdê çûn çûn riya Til Temir û Serêkaniyê a alî Rojhilat vekin, vekirin. Xalek dewle xalek artêşa Tirk li gundê Erîşayê yanî orta Ezîziyê û Erîşa de yê. A dinî rojê hatin ew ew rê girtin û dîsa wek dibêje birîn û ne hikûmet û ne rêveberî nikarîbû nêzîkî wê de jî bibe. Heya anha wek em wek dibêje em tekez dikin Serêkaniyê di bin kontrola Tirka de ye û ew çetana jî ê li wê de ew kesê li wê de jî yanî xurtbûna xwe û piştgiriya xwe ji hebûna dewleta Tirk li wê de dikin heya heya van gefana li ber çavê desthilatdariya a li wê de gefa dixwin û em qebûl nakin Kurd vegerin û ne bes wilo yanî heta kesê li wir jî gef li wan xwarine gi yekî ji we yekî Kurd li mala xwe bihêwirîne ew ê bib armanc ji me re yanî astengiyek mezin heye ne ne bi vê ne bi sûretê ew dibêjin ti ti desthilatdariya wan li serê kaniyê tune yî na. Belkî di rewşa xizmetguzariyê de di karê beledî wan de belkî heyî lê hema di rewşa ewlekariyê û bi taybet di doseya koçbera de ti peyva wan tune ye, heya okêş Tirkî nestînin nikarin yek kesî vegerînin serê kaniyê. Baş e we yanî hûn bi wa re nîqaş nakin bi hikûmetê re ku îro roj hebûna Tirkiyeyê li wir heye û bi xwe dibe asteng, Hikûmet jî li beraberî vê bêdeng e. Baş e îro roj wê çawa vegerek bi ewle çêbibe ku ev dosyayên ev dosyayên pir mezin in ku dibin asteng li pêşiya van koçberan. Belê. Mamoste dizane yanî bû du dîtin sê dîtin em bi ev ferîqê wek dibêje rîasî re û bi cenabê muhafiz Mamoste Nûredîn Ehmed re em dikin wek dibêjin soz dan me yanî got em van pirsgirêka bi dewleta Tirk re çareser dikin bi taybet ferîqê rîasî yanî gotin yanî ew ê nêzîk wek dibêje ev pirsgirêk wê çareser bibe li gor peyva wan yanî lê mixabin vayî bû bû mehek belkî zêdeyî mehekê Hîna wek dibêje hebûna Tirka li wir heye lê tiştek ji me re gotin, gotin ê me yanî Tirka soz dayî me. Koçber vegerin jî yanî wek hala medenî em îşê xwe ji keskî naynin yanî em wek dibêji ew yanî ew em nabin kelem di ber vegera koçbera di lê ew bi xwe ne wilo yî yanî anha ew tişkî dixwazin tirk dixwazin vegerek çawa bibi vegerek tekane bibi ji bo nebi rojev li cem rêxistinê mafê mirova li cem Netewê Yekbûyî yanî ê me pirsgirêka me pirsgirêkek mirovî yê binpêkirin çêbûne, destwerdan çêbûye, gelek binpêkirin di derheqê me koçberat çêbûye çi ji alî jiyanî de çi ji alî wek dibêje alî mal û milka de yanî. Yanî em qebûl nakin wek dibê serberjêr vegerin. Bajar û gundewarê xwe yanî dozek me heye ev doza dozek mirovî ye divê em vegerin di bin çavdêriya Netewê Yekbûyî û ne bes wilo em tawîd bibin ser êşa ev heft sal me dîtî yanî dewleta Tirk berpirsiyar e di ber vê di yek a di da hikûmeta demkî ew jî berpirsiyar e piştî rûxandina rejîmê ev her du hêl Berpirsiyar in di ber vegera me de û a di da êş û ziyanê me dîtiyê divê qerebo bibe, divê tawîd bibe yanî. Mesela ge em teka teka vegerin em em vê vî rengî qebûl nakin Baş e çima Tirkiyeyê dixwaze teka teka vegerin koçber yanî? Wek soz û peymanê navdewletî çareser bibe. Baş e çima îro roj Tirkiyeyê dixwaze koçber teka teka vegerin? Çima naxwazin rêxistinên mirovî, saziyên navnetewî hayedar bin ji vegera koçberan? Eger hayedar bin, Tirkiyeyê dikeve beramberî çi astengiyan û çaxê? Mamoste Tirkî tewanbar dibe. Tewanbar dibe, eşkere xuyanê dibe. Yanî ji ter mînakekê bînim, di dîtina me yî pêşî de Doktor Mistefa Ebdê re Tu zani yanî dema me jêr got 14,000 malbat koçber in û me serjimar çêkiriye û li 40 kampa 40 dibistana evana tenê ê li ê li Cezîrê û ê li ê li Kobanê ji xeynî kesêk çûni Şamê ji xeynî kesê çûni Başûr ji xeynî kesê neçar man çûn Ewropa te nas kir yanî devê wî ji hev çû. Dibê wela ê mij me heyî hefsid heysid malbat tenê ne. Mamoste ew li ber vê ber vê tawanbariyê dewleta Tirk dixwaze xwe ba bide. Dixwaze wek dibêje ev tawanbarî xwe berpirsyar nebîne sibe wek dibêje rêxistinê mafê mirova tawîd hene berpirsyarî heye yanî ew dixwaze xwe ji ber vê berpirsyariyê bide alî. Ji ber vê jî van astengiya çêdike û dixwaze vegerek teka teka em vegerin yanî. Baş e, hûn wekî koçberên Serê Kaniyê biryara we çi ye li beramberî ev siyasetên ku Tirkiyeyê dide meşandin dibêjin teka teka werin da ku nehayê rêxistinên mirovî jê hebe, nehayên saziyên navnetewî jê hebe û ji xwe va hikûmet jî dibêje hayê me jê tune ye ku 14,000 malbat Ji Serêkaniyê koçber bûne, di texmîna wan de 700 800 malbat tenê ne. Baş e, biryara we ya koçberên Serêkaniyê îro li beramberî van siyasetan çi ye? Biryara me mamoste, me ji 2019 de heya roja îro çi binpêkirinê di derheqê me de çêbûye me giş belge kirine, giş bi cî war in. Û me û me gihandiye rêxistinê mafê mirova û û bi taybet wek dibêje Netewê Yekbûyî, Amnesty International, Human Rights Watch çi rêxistinê mafê mirova ê bi nav û deng hene ev belge giş giyaştin wan yanî. Ev yek. A dida em biryara me em venagerin Gine bi rengekî ewle û bi rûmet bi û bi rengekî kom ji bo ji vê dinyê gişîr xuyanê bibi bê çi binpêkirin di derheqê me de bûye. Em ne em ne bi ji ber xwe ji malê xwe derketine me dev ji mal û milkê xwe berdaye. Balefira wek dibêje bimbê xwe davêtin, debabe lê dixist, sewarîxa lê dixist heya ge em ji Serêkaniyê derketin. Çima 2012 çar sala heya 2016 gelê Serêkaniyê di ber xwe da û keskî dev ji malê xwe berneda. Bes em neçar man, teyare şixulîn, debabe şixulîn, sewarîx şixulîn. Ev a dida ev çe ev ev kesê grûpê çekdarî gi bi dewleta Tirk vi girêdayî kesnî wek dibêji dîroka wan di binpêkirina di wek dibêji bi nav û dengî yanî em ser vî esasî ji mal û milkê xwe ji malê xwe derketin yana me dev ji mal û milkê xwe berneda wek ev binpêkirin di derheqê me de bûyê divê em bi rengekî tevahî bi rengekî kom vegerin bi serbilindî Bi ewle û bi rûmet û em doza doz dikin qerebo bibin çi ziyanê li me bûye em dengê xwe eşkere digihînin yanî em vî rengê teka teka qebûl nakin û miletê me jî biryara me wek dibêje rêzê jêr digire û ez dibêjim ji cerga rejîma Be'es hatî rûxandin heya anha yek malbata Kurd Bi rengekî tevayî wek malbat venegeriyayî. Teka teka vedigerin, derin malê xwe dibînin û dîsa vedigerin ciyê jê hatinî yanî. Koçberên serê kadiyê te da xuyanî kirin teka teka vegeriyane bajarê xwe, çûne malê xwe. Wan wê derê çi dîtin, çi ji wer qal kirin, çi ji wer behsê kirin, çi siyaset li serê kaniyê îro tê meşandin, xaniye wan, rewşa wan çawa ne? Danûstandinên li wê derê niha îro roj bi çi rengî tê meşandin? Mamoste wek me got yanî berî gişî wek malbat kes neçûyê. Yanî kes derin, derin xaniyê xwe dibînin, derin wek dibêji bi çavê xwe dibînin derî û şibakê wan hatî dizîn, heta keblê kehrebê hatî dizîn, çi tiştê girêdayî em bêjin wek mesela Henefiya, wek mesela xezanê avê giş hatine dizîn û û gelek xanî jî jê wek dibêji wêran bûne bi carekê di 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 em bêjin di qesfê de yanî. Te nas kir geleka ana xanî hinek ji xaniyê ji xwe re têt pez xwedî dikin, hinek jê çêleka têt xwedî dikin. Dema yek deri Deri gi xaniyê xwe bibîni jî rê nadênê. Yanî ê malbat tê de bi rê nadênê bi carekê de. Û ji xwe re wek dibêji temsîliyata çê dikin wê pêşeş heb xwe bidin hevdû werin gefa li yekî bixwin tu pkk yî û tu qesedê yî û tu nizanim çi yî te nas kir çawa. Eveya giş ev kara jî li ber çavê hikûmeta demkî a li wê de û li ber çavê tirka çê dibi yanî. Yanî ev astengî hene. Xizmetguzarî kêm in. Yanî em wek me got yanî em bajarê me bajarekî wêrankirî ye mamoste. Gundewarê me yanî ana gundewarê me ev xeta cebhê a a gi çîkê eşter bêjim serê 80% ji malbata bi erdêv hatine wek dibêji rûxandin kevir li ser kevir nema yan tenê xaniyê ê gi gi ew grûpê çekdar tê de yan artêşa Tirkî tê de ew xanî tenê mane ê din giş giş rûxandine û sûret hene û vîdyo hene yanî. Baş e. Rêzdar ez ê pirs bikim. Te derbarê vegera tekateka digotin niha îro roj rêjeya Kurdan di serê kaniyê de Piştî koçberiyê, piştî 2019 îro roj ku rêjeya Kurdan di serê kanî de çi qîsa mayî? Mamoste zane yanî berî berî dagirkeriyê em bêjin yanî wek dibêji rêjeya Kurda û a Ereba û û pêkhatiyê din serê 40% Kurd bûn, serê 40% pêkhatiyê Ereb bûn û serê 20% jî birayê me yê Xirîstiyan û ev wek Ev berî got serê kaniyê were, ev berî serê kaniyê were dagirkirin. Yanî ev kesa ev kesana bûn. Lê îro ez ji te re tekez dikim tu sed insan 150 kesê Kurd li bajarê Serê Kaniyê nabîne. Ji ber rewş nearam e, bi taybet ji me re nearam e. Yanî birayê me yê Ereb vedigerin, rast e vedigerin, ew jî bi jimarek kêm vedigerin. Ji ber heyana derfetê jiyanê tune yê li wê de. Xizmetguzarî kêm in, kar tune yê. Lê ema ê me yanî wek mesela te dî gelêrî dibêjin toş ser serê me Kurda tenê yanî. Te nas kir ana mêrkê Ereb deri wê de bi qurban û bi heyran te nas kir bes ew narin ji ber rewşa wek dibêji debara jiyanê li wir gelkî nabe yek a din xizmetguzarî gelkî kêm in ji ber vê narin yanî wile astengiyê ê ji Kurdar çêdibin ji xeynî wan re çênabin. Yanî berî demekê berî sê roja bû birayê me yê xiristiyan Munasebak wan hebû çûn kenîsa xwe û em ji wan re pîroz dikin. Em ne yanî ne çavtengiyeke ne tişteke lê ema ji wan re rê vebû qurban û heyran tenê dema yekî kurd deri zarokekî me yê heftsalî deri diayetê derdixin dibê wela serkirdeyekî PKK yê eskerî hatî serê kaniyê. Yanî heya anha ev ev karana dibin, ev karê qirêj û gemarî dibin yanî. Baş e, eger rewş bi vî rengî ma wê veger bi çi rengî be? Mesela îro roj rewşa serê kaniyê hîn wekî xwenî berê ye, tiştek nehatiye guhertin. Hîn jî kiryarên dermirovî berdewam dikin, bi taybet jî wekî ku te jî daxuyanî kirin, bi taybet nijadperestiya li dijî Kurdan li serê kaniyê berdewam dikir. Yanî bi îtîbar serê kaniyê ne wek bajarên dîtir yên dagirkirî ye, wekî Girê Spî, wekî Efrîn, wekî yê dîtir bû. Serê kaniyê taybetmendiyê xwe heye ji ber ku ew yek jê di kantona Cizîrê de ye, bêtirî xwe bajarê Kurdî ye û her û her jî bajarê Kurdî maye. Lê ji ber ku piştî 2019 hat dagirkirin ev qeyse kiryar hîn jî li dijî Kurdan li wê deverê berdewam dikin. Em te behsa mijarekê gelkî girîng kir, te got ew qeyse kiryarên ku çêbûn Serêkaniyê de me hemî belge kirine û me hemî radestî saziyên dermirovî û yên navnetewî kirine. Baş e îro roj çima ev saziyên ku we ew qeyse belge radestî wan kirine çima heta îro roj deng ji xwe nayînin? Di aliyê qanûnî de ji ber ku tu parêzer ez dixwazim vê pirsê jî bikim. Di warê qanûnî de îro roj gerek cezayên van kiryaran çi be? Tiştê li serê kaniyê bû mamoste wek li gor em bêjin lihevkirinê Cinêf ê her çar lihevkirinê Cinêf li gor qanûna diwelî û qanûna diwelî însanî li gor muaheda Roma li gor muaheda Lahay a 1970 kiryarên serê kaniyê bûne wek dibêje Tawanbarînî cengê ne, tawanbarî dijî mirovahiyê ne. Evana giş belge bûne, ev e ya lê mixabin wek win jî dizanin û dişopînin yanî mixabin berjewendiyê aborî di nav dewleta de di van 15 20 salê talî de di ser her tiştî re tê girtin yanî berjewendiyê Emrîka û Ewropa û di wek em bêjin dewletê eqlîmî bi Tirkî re hene Ji ber vê jî çavê xwe ji van kiryara digirin, çavê xwe ji ber van binpêkirina digirin. Lê ême em em ti carî ji doza xwe venagerin, em wek koçber êşiyane, ji mafê me yê em bang heqê xwe bikin. Ana ji bo em hinekî wek dibêji rastî jî bêjin, hikûmeta demkî û rêveberî jî yanî kar dike, yanî em bêjin mesela ana mesela mayîna tê rakirin. Ana nêzîk li gor soz dan me nêzîk ew ê hêza hundirîn li wir xurt bibe yanî bi taybet jî wek dibê esayîşa me a li cem hikûmetê qebûl bûyî ew ê li gor peyva wan ew ê nêzîk derbasî Serêkaniyê bibin yanî. Lê ema ê me wek wek em tekez dikin heya anha rewş ne aram e ji miletê Kurd re. Astengî hene, astengiyê aborî hene, astengiyê emnî hene, astengiyê civakî hene. Yanî hîna ew zemîn ava nebûyî ki em bi rengekî ewle û bi rûmet û bê serêşan vegerin cîwarê xwe. Lê em ti carî ji mafê xwe venagerin. Em ê li dû mafê xwe bin heya em bi serbilindî û bi rûmet û bi ewle bajarê xwe bi dest xînin û wek dibêjin malê xwe vegerînin û erdê xwe yê zîraî vegerînin, em ti carî ji vê dozê em venagerin yanî. Aha, mesela erdên zîraî jî hene, mesela mal û milkan jî hene îro roj ku me ro behsê bike. Yanî koçberên Serêkaniyê ku vegerin ser cih û warên xwe ew qeyse mal û milkên wan yên desteserkirî jî dê biriya çi qanûnê re werin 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 standin bi taybet ew kesên ku niha niştecihên Serêkaniyê ne erebên hawirde ne yên ji derveyî parêzgeha Hesekê hatine li wir bi cih bûne bi taybet kesên biyanî di Serêkanî de bi cih bûbûn bi taybet Tirkan jî gelek mal û milk û erd desteser kirine û birine ser navên xwe jî li ser navê kesên niştecihên hawirde. Îro roj piştî koçberên serê kaniyê vegerin ser cih û warên xwe, dê çawa bikaribin wan û mal û milkên xwe vegerînin? Ana mamoste li gor Doktor Mistefa Ebdê û Ehmed Hilalî wek dibê soz dan me û heval Siyamed Efrîn ew Emîd Mehmûd Xelîl yanî ino em ê van kesana ji mal û milkê we derxînin yanî tenê em li bendene hinekî kontrola me li bajêr wek hikûmeta demkî kontrola me li bajêr xurt bibe yanî ev berî em vegerin ew koçberana wê derxînin yanî. Li gor sozê danime. Ewana jî yanî rastî ev kesê ê dûr em bêjin wek Şam, Humus, Hema, Heleb yanî gelek serê sedî belkî not zêdeyî notî jê ji bajêr derketine. Ana ê li wê de mane ev kesê ê li bajarê Hesekê ne, gundewarê dor Hesekê ne û ê Dêrê ne û gundê dor Reqa ne yanî. Evana ê ê mane yanî. Em ne dijî vegera wan in jî yanî. Mafê wan e ew jî vegerin cî û warê xwe êg pirsgirêkê wî emnî tune bi yanî. Gelek ji wan hene tawanbar in yanî. Eveya îşê me jê tune yê. Eveya divê hikûmeta demkî çareser bike yanî. Em ne dijî ne dijî mafê keskî ni yanî lê em jî qebûl nakin mafê me bê xwarin û bê binpêkirin yanî. Dema cî warê wan tune bi ne gunehê me yê. Hikûmetek heye ew kare ji wan re cî war wek dibêje bieminîne. Yanî heya anha bê bê şerm û bê fedî telîfona vedikin, xebera dişînin, Wela hûn 5000 dolar bidin me em ê ji malê we derkevin. Wela hûn 3000 dolar bidin me em ê ji malê we derkevin. Yanî yanî ev çi exlaq yanî li beramberî derketina xwe rêzdar yanî li beramberî derketina wan ji serê kaniyê îro roj ew çeteyên ku di wê dekê de bi cih bûne bi we re diştexilin û li beramberî derketina xwe fidyeyê dixwazin. Belê belê mamoste belê dibê me dibê me xanî wek dibêji siyanê jêr çêkiriyê me derî û şibake siwar kirine ê derî û şibake ê berî te dizî û te jî cîkî din dizî û te anî li vê de siwar kir yanî yanî tu dikib kê bikene tu dikib kê bikene ev heft salê we hûn Hûn di malê me de yanî ne şerm û ne fedî. Ev heft sal ge em kiriya xwe bihesibînin divê em 7000-8000 dolar ji we bistînin. Yanî ka bi çi mentiqî bi çi. Lê wek me got yanî ev kes in wek dibêji yanî dewleta Tirk ew anîn ji bo xerabiyê di riya wan re xerabiyê dikin, di riya wan re guhertina demografîk dikin. Te nas kir çawa? Lê ê me wek soza ji me re hatî danîn, hikûmet ew berpirsiyar e ku wan ji mal û milkê me derxîne. Yanî û heya aniha yek malbata Kurd firingek nedayî keskî gi wek dibêji ji bo derîl me ve nebin. Mamoste em ê em ê 5000 dolar ji ku bînin ev heft salê me em em koçber in yella yella em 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 Wek dibêje xwe xwedî dikin yanî em ê 3000 dolar û 5000 dolar ji wan ji ku bînin. Belê. Baş e rêzdar yanî soz hejwar hatiye dayîn gotiye wê kengî ev nişte cihana bi giştî ji serêkaniyê derkevin û hûn ê vegerin ser cih warê xwe. Demek ji war hatiye diyarkirin ku êdî ev dosyaya vegera koçberên serêkaniyê jî bi dawî bibe. Walla mamoste dem nehatî diyarkirin lê wek sozê ji me re hat dan çi Doktor Mistefa Ebdê çi mamoste Ehmed Hilalî çi cenabê muhafiz gotin yanî em gelekî wek dibêji xembarê we ne em gelekî bi êşa we re ne û em bi zûtirîn dem yanî em dixwazin em kar dikin em bi şev û bi ro kar dikin ge em Vegerin, em we vegerînin cî warê we, em ji vê pirsgirêkê wek dibêji. Çareser bikin yanî ême yanî ji bo em wek dibêji hinekî rastgo bin jî rastî di mesela mayîna di karekî pîroz dibi yanî baş kar dikin yanî eveya wek dibêji yek ême daxwaza me yî sereke çî yê daxwaza me yî sereke gi dema em vegerin em wan kesana li pêşiya xwe nebîn em di mal û milkê xwe nebînin yanî. Kesê resen êş serê kaniyê ereb bi, xirîstiyan bi, çeçan bi, çerkez bi çi bi pirsgirêkê me bi wan re tune ye. Em ma wek kesê biyanî çê nabe em vegerin û em wan li pêşiya xwe bibînin yanî. Wê pirsgirêk gelek derkeve. Ji ber ku ew soza ji ber ku ew soza ew soza ku Kê malê me diziyî, kê derî û şibakê me diziyî, kê te'del me kiriyî. Dema em wan li wê de bibînin rastî wê pirsgirêk gelek derkevin. Ji ber ku beriya we jî soz hatibû. Wek me got yanî kesê resenî ereb, kesê ê xirîstiyan, çeçan, çerkez, ermenî ti pirsgirêkê me bi wan re tune yî. Em û wan wek bira, em çawa wek bira dijiyan em ê dîsa wek bira em ê bijîn di bajarê xwe û gundewarê wê de yanî. Baş, ji ber ku beriya we soz ji koçberên Efrînê jî re hatibû dayîn soza vegerê. Lê dema ku xelkên Efrînê vegeriyan ser cih û warên xwe, dîtin ku ew niştecihana hîn jî di mal û milkê wan de ne û li beramberî wê fidyeyê jî dixwazin. Ji ber ku wê jî ez dixwazim vê fehm bikim. Tirs heye ku wekî ku bi serê koçberên Efrînê dihat, bi serê koçberên Serêkaniyê diwere jî. Wellahî mamoste ne dûr e yanî. Ne dûr e yanî ji ber ême em dibînin yanî wek me got hikûmeta demkî yanî bi çavekî lê dinere bi çavekî weke enu normal e hebûna wan li wê de normal e yanî tu jî Sûrî û ew jî Sûrî ye. Ev e ya nayê qebûlkirin. Ev e ya nayê qebûlkirin bi carekê di. Yanî heya anha te nas kir. Ê me wek me bi pêşî ji ter got mamoste heya anha destwerdana tirka wek dibêji ji meselê nehatî birîn yanî ji ber vê jî yanî ana ew kesanê li wê de pişta xwe dîsa bi tirka xurt dikin yanî heya anha tirk li Efrînê jî hene û li Girê Spî jî hene. Yanî em hêvîdar in hikûmeta demkî bi me rast bi Gava bi diristî bavêje wek ew dibêje yanî te nas kir mesela emn el wetenî û welat biparêzin û niza çi baş e vayî dewletek cîran e di erdê te de ye û desthilatdariyê dike yanî divê tu bi xurtî do tu bank tu berpirsiyar di ber me de tu nûnertiya me Li Netewê Yekbûyî li cem dewleta dike, îtîraf bi te bûyî, sîfaratê te hene. Yanî ev kara ji wê tê xwestin divê gi destwerdana dewleta Tirk di van herêma de bibire û wek dibêje ev kesana ê heçê nişteciyê li wê de ew çetê li Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê vegerin ciyê xwe û em jî bi rengekî ewle û bi rûmet vegerin ciyê xwe yanî. Bes e em êşiyan yanî ev heft sal heya kînga yanî. Baş e. Rêzdar ez dixwazim di dawiya bernameyê de jî daxwaza we, banga we niha ji aliyên têkildar re çi ye ku êdî wekî ku te jî daxuyanî kirin bes e heft sal di koçberiyê de, di bin kona de, di bin şert û mercên dijwar de koçber hîn jî jiyana xwe dewam dikin û bi hêviya vegerê ne. Banga we wekî koçberên Serêkaniyê îro roj çi ye? Banga me mamoste mafê me di vegerê de bi rengekî ewle û bi rûmet tê misogerkirin di riya qewanînê diwelî re, di riya muahedatê dewlî re eveya giş ji mer heq li gor soz û peymanê navdewletî gi em bi rûmet û bi ewle vegerin cî warê xwe ev yek a di da em hêvîdar in ev rêxistinê mafê mirova Çi ê belgekirina binpêkirina, çi ê xizmetguzariyê, ê alîkariyê, yanî gelekî alîkarî kêm bûyî ji gelê me yê bi taybet ê li kampa dijî. Hela ê bajar kes riya xwe bi me naxib carekê di yanî. Bes ev gelê me yê ê di kampa û dibistana di rastî rewşek gelkî zor derbas dibin yanî. Wek hûn dizanin rewşa aborî li herêmê jî zeîf e yanî hîna saz nebûye. Em wek dibê daxwaza me û banga me ji hêzê navdewletî re û li ser serê wê Netewê Yekbûyî. Got bi zûtirîn dem me vegerînin cî warê me, fişarê li dewleta Tirk bikin, destwerdana xwe bibirrin ji van herêma yek a di da ji hikûmeta demkî û ji rêveberiyê û ji Qesedê jî em dixwazin ku gav hîn zûtir bên avêtin, yani dinya havîn e, astengî gelek heye, germa heye, konê konê van kampa ev heft sal nehatine guhertin. Yanî rastî rewşa kampa gelekî zor û zehmet tî yanî. Ji ber vê jî em dixwazin kar bibik em bi zûtirîn dem vegerin cî warê xwe bi rengekî ewle û bi rûmet. Belê em jî hêvî dikin ku di demeke nêzîk de hûn vegerin ser cih û warên xwe. Gelek spas parêzer û berdevkê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Rêzdar Mehmûd Cemîl ser dayîna derfetê û van nirxandinan. Spas ji we re jî silav û rêz. Belê temaşevanên me nava vê xeleka xwe de jî me ronahî avêt li ser astengiyên li pêşiya vegera koçberên Serêkaniyê li ser cih û warên xwe û hewldanên Komîteya Koçberên Serêkaniyê ji bo vegera zûtirîn dem de li ser cih û warên xwe li vê derê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê bimînin şad û bextewar.